Em vê tecrîdê di şexsê Rêber Apo de li ser tevahî civakê, li ser tevahî em bêjin gelê ku mafê wan hatiye xwarin, gelê ku qirkirin jiyan kiriye, gelê ku ferman jiyan kiriye, gelên ku fikrê wan bi fikrên desthilatdara re nabe yek. Ev ev tecrîd ev yan jî ev komplo li ser wan e. Em baş zanin yanî îro roj heger Rêber Apo şexsê Rêber Apo de tecrîdê giran dikin ne ji ber ku rast e li ser Rêber Apo tecrîdê giran dikin lê di şexsê Rêber Apo de me hemiya em bêjin mehkûm dikin. Ji ber fikrê Rêber Apo, felsefeya Rêber Apo, nerînên Rêber Apo ji bo tevahî gelên azadîxwaz, ji bo gelê Rojhilata Navîn îro roj hêzên hegemon, hêzên desthilatdar, hêzên em bêjin kapîtalîzmê dixwazin li Rojhilata Navîn de em bêjin desthilatdariya xwe xurt bikin, cî meslehetê xwe bi cih bikin. Îro Gel gelek gel hene, gelek bawerî hene li ser vê axê, gelek netew hene, gelek kêm netew hene. Em bêjin fikrê em bêjin desthilatdariya kapîtalîzmê yan jî hêzên hegemon li ser xwe qebûl nakin. Hêzên desthilatdar ser xwe qebûl nakin. Lê ew di Rojhilata Navîn de zeîf bûne. Ev kêm netew ew em bêjin gelê esîl ê vê civakê ji ber bi salan e kapîtalîzmê bi civakê lîstiye. Em bêjin civak ji cewherê wê derxistiye, civak ji heqîqeta wê dûr xistiye. Gelek şerê taybet li ser civakê dayî meşandin. Hewldanên ku ev civak ji bo xwe ji bo wê bide şixulandin gelekî kar daye meşandin. Îro ê ku nahêle ev fikir were pêk anîn û ê ku Bi rastî jî yanî dijberî fikrê wan, dijberî felsefeya wan, dijberî berjewendiyê wan kî ye? Fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Fikr û felsefeya Rêber Apo alîgirê fikrê civakê û kêm netewa û kêm baweriya ye. Îro em bêjin mînak di Iraqê de riya demokratiyê heye, riya netewa demokratîk heye û riya dîktatoriyê heye. Û yanî kî bi hêz be ew qewet e. Alîkî din jî îro di seranserê hem li Başûrê Kurdistanê hem li Şengalê li beramberî vê xeta wan xeta ku fikr û felsefeya Rêber Apoyê jî gelên weke gelê Êzdî ye, gelê Ereb e ew jî xwe rêxistin dike, xwe tenzîm dike. Mînak em bêjin di Şengalê de heger ne hêza fikr û felsefeya Rêber Apo ba, civaka Êzdî îro nikarîbû xwe rêxistin bike. Ew hêz tê de nebû bibe xwedî îrade, ew hêz tê de nebû bibe xwedî biryar, ew hêz tê de nebû wê çi baba dibe ku ferman hat em xelas nekiribana, em aliyê kuştinê de em hemû talan nekiribana bes wê çi bûba? Wê civaka Êzdî Ew îrade tê de tune ba jî li ser axa xwe jiyan bike. Wê her kes koçber bûba. Wê her kes em bêjin ji ji çanda xwe dûr ketiba. Yani îro jî ew planê wan li ser civaka êzdî berdewam dike. Tiştê ku dihêle ew plan vala derbikeve, nehêle ser bikeve çi ye? Fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Gelê êzdî em bêjin bi pêşengtiya Rêveberiya Xweser û Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ di Şengalê de li beramber bi fikrê felsefeya Rêber Apo li beramberî zihniyeta wan, li beramberî desthilatdariya wan tekoşîn dike. Ji bo wê jî îro heger weke civaka Êzdî, weke jinên Êzdî em di Şengalê de berxwedaniyekê didin meşandin bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Civaka Êzdî bi taybet jina Êzdî bi fikr û felsefeya Rêber Apo bi xwe bawer bû, ji xwe piştrast bû. Em bêjin ew çanda ku bi axê ve bêhtir were girêdan hate pêşxistin. Lê însanên ku îro ne li nêzî vî fikrî, ne nêzî vê felsefê ye yan jî fikr û felsefeya Rêber Apo nas nake, ji bo wî ti wateya jiyanê nîne. Ha li Şengal jiyan kir, ha li Ewropa jiyan kir, ha li Başûrê Kurdistanê be, heger di çadira de be, heger niza li ser axa xelkê be, li ser axa xwe be, yanî ti maneyekî ku jiyan maneyê maneye nade ku Bi girêdan bi axa xwe ve girêdan. Ê ev hemû jî heger li ba me hatiye peydakirin, îro heger civaka êzdî pêşeng jê derdikevin û ciwanên êzdî xwe di ber axa xwe de em bêjin di ber gelê xwe de. Di ber baweriya xwe de, di ber netewa xwe de, di ber zimanê xwe de, di ber gelê xwe de, di ber nasnama xwe de xwe dide fedakirin bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Em bêjin bi sedan di bin fikr û felsefeya Rêber Apo de em bêjin pêşengên Êzdiya jî hatine avakirin. Eynî wextê bi sedan pêş însanên Kurd hatin xwe di ber Êzdiya de em bêjin ê ku bi fikr û felsefeya şagirtên Rêber Apo weke em bêjin Mam Zekî Şengalî, em bêjin hevalê Egîd Civyan, hevalê Dilşêr, heval Hêlîn, heval Şîlan bi gelek hevalên ku hatin li vê derê xwe feda kirin di ber de. Eynî wextê ciwanên Êzdî weke yan jî pêşengên Êzdiya, xortên Êzdiya weke fermandarê mezin hevalê Seîd, hevalê Dijwar, hevalê Zerdeş, Pîr Hemîd, Pîr Çeko, û Şehîd Nazê, Şehîd Bêrîvan, Bêrîvan Arîn hemiya jî di bin vî fikrî û vê felsefê karîbûn em bêjin xwe ji gelê xwe re feda bikin. Êdî ji wî fikrê tengî ê takekesî, malbatî civaka êzdî derxist. Tenê ez bi malbata xwe bifikirim, ez bi eşîra xwe bifikirim yan jî ez bi zarokê xwe bifikirim ne wisa bû. Yan êdî pêşengên Êzidiya da bi vî fikrê xwe ava kirin, êdî karîbûn ji bo xwe civaka Êzidî hemû mala xwe didîtin. Jinên hemû Êzidî hemû xwişkên xwe, dayikên xwe didîtin. Zarokê Êzidiya hemî zarokê xwe didîtin. Em bêjin tenê mala wan î ku em bêjin ji 400 mêterî mal ji bo xwe nedidîtin. Tevahî Şengal û çiyayê Şengalê ji bo xwe mal didîtin. Ji bo wê jî şerekî dida meşandin. Yanî fikra serokatî, felsefeya Rêber Apo qenaetekî wisa bi me da çêkirin. Îro em li ser wî esasî meydanê ji her kesî re dixwînin. Îro em weke jinên êzdî heger em diçin pêşa em jinên di vî astê de bûn bi rastî di civaka êzdî de her tim êzdiya di civakê de di baweriya êzdiya de jin ne bê rol e, ne bê misyon e. Di dîrokê de bi dehan jinên ku di aliyên şer de, di aliyên em bêjin baweriyê de, di aliyê rêveberiyê de, di aliyê şêwermendiyê de, di nava civaka êzdî de jina pêşengtî kiriye, em bêjin rol lîstiye. Lê van salê talî ji ber şer û fermanê ku li ser êzdiya rabû hinekî tengavî hate jiyankirin, jin di malê de hate hiştin. Ew ew dûrxistina ku jina êzdî ji qadê jiyanê hatibû dûrxistin, careke di bi fikrê serokatî jin vegeriya qadê jiyanê. Ji bo wê îro fikrê Rêber Apo ji bo tevahî me gel e. Mesela mînak ez bêjim ji bo me civaka Êzdî yek axaftin ji Îmralî derkeve weke dibêje telîmatek e, ronahiyek e, rênîşanek e. Dibe ku îro heger em weke civaka Êzdî bi rastî jî Rêber Apo ti carî ji me Êzdiya re texsîr nekiriye. Her tim heger hevdîtinekî 5 deqa jî pê re hatibe kirin, nav wan 5 deqa de nîv deqa xwe ji bo ku civaka Êzdî karibe xwe bi rê ve bibe xetimandinê ku jiyan dikin derbas bikin nerîn daye. Îro car dijî em bêjin weke civaka Êzdî Rêber Apo tiştê ji me xwest got xwe rêxistin bikin, bibin xwediyê xwe. Em bêjin qebûl li pêwîste Êzdî qebûl neke ku kes qetil bike û ew bike. Lazim e Şengalekî azad û xweser ava bibe, jineke Êzdî azad derkeve ortê. Ji bo wê jî tecrîda ser Rêber Apo em li ser xwe dibînin. Ji bo ku vê tecrîdê were rakirin planên kar û xebata li pêşiya me heye. Him çalakiyên cuda bi cuda meş di aliyê diplomasiyê weke jinên Êzdî em bêjin çawa îro em ji bo qetilama Şengalê karekî me yê esasî ye ku em vê qetilamê bidin qebûlkirin. Tecrîda ser Rêber Apo jî ji bo me berdewamiya vê qetilamê ye. Ji xwe piştî sisiyê Tebaxê dema ferman li me Êzdiya rabû şagirtên Rêber Apo bi Êzdiya ve hat dewleta Tirk mubaşer tecrîd ser Rêber Apo giran kir. Çi mana wê bû? Mana wê ew bû, çawa te hişt Êzdî xelas bibin. Ne fikrê te ba, ne felsefa te ba, ne şagirtê bi te ba, ne şervanê te bana. Heger bi hewara Êzdiya ve neçûbana, me her tişt wisa plan kiribû ku em Êzdiya biqedînin. Ê ev ji bo me civaka Êzdî jî rastî jî çawa em ji bo qetil'am were qebûlkirin xebatekî giring didin meşandin. Ji bo tecrîda li ser Rêber Apo jî ji bo azadiya Rêber Apo fîzîkî jî xebatekî me tekoşînê ê sereke ye. Bi rastî qetilkirina Jîna Emînî ne ji rêzê bû. Bi salan e em bêjin planekî li beramberî jinên pêşeng derdikeve ortê. Em bêjin ne tiştekî tesaduf bû ser têleke pora Jîna Emînî em bêjin wisa şoreşeke hate avakirin. Ew têlê. Derxistina têlê porê û li beramberî wê helwestgirtin û qetilkirin em bêjin nîşanekî berxwedanê bû. Yanî ji wê derê em bêjin bi slogana Jin Jiyan Azadî ji xwe slogana Jin Jiyan Azadî sloganekî ku tevahî jin îro li qada pê diqîrin. Pê em bêjin hêrsa xwe tînin ser ziman. Pê li beramberî dagirkeriya jî û li beramberî desthilatdarî û li beramberî bê îradebûne ku li ser jin tê meşandin bi sala bi wê sloganê jin êdî kete merheleke nû de. Berî ku Jîna Emînî jina jinê li her derê him Rojavayê Kurdistanê şoreşa jin hatibû destpêkirin, Şengalê em bêjin jin dihate rêxistin, gelek qadê cîhanê jin hatibûn rêxistinkirin em bêjin ew kir. Bi wê re êdî tifaqa jina hate çêkirin. Li her derê jin xwe rêxistin dikirin lê yekîtiyekî jin, îtîfaqekî jin nebû. Yekîtiyekî jin li her derê em bêjin yekbûnekî jin hate avakirin. Jin li Şengalê jî bi slogana Jin Jiyan Azadî ji bo em bêjin li beramberî dagirkerî û li beramberî desthilatdarî û li beramberî nejetperestiya zihniyeta mêr a bi hezarê sala qîriya. Jin li Rojava jî bi wê eynî heman awayê qîriya û li her derê pê qîriya. Ji bo wê jî ez dibêjim ji bo me jina hemiya jî em bêjin merheleyekî nû bû ku êdî jin yekîtiyeke xwe çêbike, jin îtîfaqekî xwe çêbike û jin giha her derê giha qenaetekê Ku jin li kî derê be, pirsgirêkê jin çi pirsgirêkê wan cuda be jî ji aliyê civakî û ew ê de em bêjin bawerî jî cuda be, çand jî cuda be, welat jî cuda be, dewlet jî cuda be lê hinek tiştê ku bi rastî jî desthilatdariya zihniyeta mêr a bi hezarê sal a dewletê li beramberî îradebûna jin her tim bi îsrar e. Nahêle. Ji bo wê jî em weke jin, weke mînak ez Şengalê bidim, heta wê wextê em tenê bi xwe difikirîn. Yanî tenê em bi çarçoveya Şengalê difikirîn. Yanî ez ê telba mafê xwe bikim heqê min jineke din nîne. Ez ê telba heqê xwe bikim heqê yanî heqê xwe tenê ez ê bixwazim. Min çi jinekî din e. Lê bi wê ewê de em jî ketin. Mesela îro Jîna Emînê ye, piştî wê berî wê Hevrîn Xelef li Rojavayê Kurdistanê bû û bi dehan pêşeng li wê derê hatin şehîdxistin. Ji hevala Zîlan em bêjin endamekî jinolojî li Silêmanî xebatê rewşenbîriyê, xebatê pêşketinê dida meşandin, xebatê em bêjin çawa ilmê jin were pêşxistin hate qetilkirin. Em bêjin di Şengalê jî de gelek cara hewldanên ku jin teşîr kirin, jin reş kirin, jin ji ewa wê dûr bikeve, em bêjin jin ji baweriya xwe dûr bixe, jin ji berxwedaniya xwe dûr bikeve, jin ji tekoşîna xwe dûr bixe, jinê careke din vegerînin zikê malê. Jin êdî ji qada hilgirin yanî him ji hemû qadê siyasî, civakî, em bêjin ê baweriyê ji hemû qada jinê careke din paş de bikişînin û di malê de asê bikin. Ev hemû planekî hevbeş me dît ku hate meşandin. Ji bo wê jî ew qîrîna ku li Rojhilatê Kurdistanê hat hate bihîstin, Şengalê jî deng veda. Jinê Şengalê jî li wê qîrînê xwedî derketin. Ew qîrîn weke qîrîna Sisiyê Tebaxê ku jinê Êzdî di qefesa de ban dikirin. Ew bû sebeb ku em bêjin em weke jinên Êzdî jî bi xwe li beramberî wê helwestek danî. Roja ewil jî de me ew heta talî me got em ê piştgiriya şoreşa jina bikin li kî derê be ji bo ku em destê xwe bigihînê. Li ser wî esasî me kar û xebatekî berfireh û heta roja îro jî xebatê me berdewam dikin. Yanî dema ku Heqan Fîdan hate Iraqê jî hevdîtin kir me weke gelê Êzdî, weke jinên Êzdî me baş dizanî yek ji nîqaşên wî esasî him bi hikûmeta Iraqê jî re û him bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re jî esasê wê Şengal di naverokê naveroka wê ser Şengalê be yanî beşek jê li ser Şengalê be. Me bi daxuyaniyê me mînak ez bêjim bi rastî jî hevdîtinekî gelekî sosret bû. Mesela bi li heman yani kîjan welatî be dema ku bi taybet li Başûrê Kurdistanê mesela gele gelek ciha dema ku hevdîtin pêk tên mînak ez bêjim nezîrê wî dibêjin. Em bêjin heger yek wezîrê daxiliyê wezîrê daxiliyê dibîne heger wezîrê xariciyê bi wezîrê xariciyê dibîne heger serokwezîr bi serokwezîr re hevdîtin dike. Lê li Başûrê Kurdistanê me dît hemê ketin rêzê de. Û rêbazê hevdîtinê ku pê re kir wisa hevdû himbêz kirin, hevdû ew kirin wisa weke ku di şexsên dilsozê hev in, di şexsê yanî di biran e yanî bi wî rêbazî cihê şermez şerm yanî însana jê şerm dikir, însana jê însan bi rû diçû erdê. Çawa yekî hatibe li ser xwîna Kurda yan jî ser xwîna Êzdiya Planê wî hemû li ser herêmê Kurda bû, ne li ser herêmekî dibû. Li ser planê wan li ser Kerkûkê bû, li ser Silêmaniyê bû, li ser Başûrê Kurdistanê bû, li ser Şengalê bû, li ser Mexmûrê bû. Ev herêmên ku Kurd lê jiyan dikin. Him bi hikûmeta Iraqê jî re li ser van herêman nîqaş dikir, him ser li her em bêjin bi Başûrê Kurdistanê jî re li ser van herêman nîqaş dikirin û wan jî wisa bi rengekî wisa himbêz dikirin yanî pêşwazî dikirin qetilkirina kuşt. Kurda pêşwazî dikirin em bêjin dagirkeriya ku li Kurdistanê tê meşandin pêşwazî dikirin em bêjin xwînmijê Kurda. Ji bo wê ev hevdîtin yani bi şêwazekî ji bo tevahî gelê Kurdistanê cihê şerm şermkirinê bû yani insan wisa dijminê xwe dijminê koka xwe dijminê gelê xwe pêşwazî nake. Hedefê wan ji vê hevdîtinê ji xwe berî ana jî em bêjin gelek hevdîtin çêbû him çûna Sûdanî a wê derê çêbû, çûnanî Çirvan çêbû. Ev demekî dirêj e li ser Şengalê û ser Mexmûrê, li ser Silêmaniyê, li ser Başûrê Kurdistanê ew dikin. Em bêjin vê vê neqlê çi bû? Planekî wan ê esasî ew bû yanî em bêjin îro ev şerê ku li Kerkûkê rû dide em bêjin. Hewldanên vegerandina em bêjin bi ser bin navê ku leqa PDK'ê vegere vegere Kerkûkê û li wê derê çi kirin? Li wê derê şerê mezhebî pêş xistin. Ê li Kerkûkê tenê şerê mezhebî nadin pêş xistin. Hem şerê mezhebî didin, şerê taîfî dane pêş xistin û şerê partîtiyê, hizbîtiyê jî dane dane pêş xistin. Mînak em bêjin li gelek axaftinên ku li wê derê derdiketin mesela ereba digotin em ne li beramberî Kurdan e, Em li beramberî PDK'ê ne. Hinek derdiketin digotin em ne li beramberî PDK'ê ne, em beramberî Kurdan e. Hin wisa yanî tevliheviyekî wisa gulopekî gulokekî wisa mezinî nakokiya ku li me ew ê çêkirin. Heta ev ne tenê em bêjin mînak îro li Kerkûkê berî wê xwestin agirê wê li Şengalê gurr bikin. Çawa xwestin li Şengalê gurr bikin? Ev encamê hevdîtinê ku berî wê jî hatin kirin. Mînak berî ana em bêjin xwestin gelek malbatên Sunniya ê ku destê wan di xwîna Êzdiya de hey vegerînin Şengalê. Dema hewldanên wan hikûmeta Iraqê jî baş dizanî ku ev malbat destê wan di xwîna Êzdiya de heye. Ji bo çi xwestin bizîvirîne? Zanîbûn ku zîvirandin ew Êzdiyê bi hev bikevin. Li wê derê wê çi çêbibe wê kuştin çêbibe. Dema ku kuştin çêbû jî êdî tiştekî ku pêşiyê bigire tune ye. Piştî ku hatin û em bêjin hem gelê Êzdî hem ew qebûl jî nekir bi rastî li beramberê wê jî gelekî bi tedbîr nêzîk bû. Mesela derketin çalakiyên sivîl ew kirin gotin em qebûl nakin ev malbat vegerin ev destê wan DAIŞ de heye anîna wan ya ku kuştin hatiba şerek tiştê ku îro li Mexmûrê li Kerkûkê rû dide berî wê plan Şengalê kiribû. Ê piştî ku ew bi bin ket çi kirin xwe hewl dan gotin miste gotin Camîa Rehman şewitandin. Êzdiya Camîa Rehman şewitandin dema ku ev antîpropaganda kê kir ragihandina PDK'ê kir. Ragihandina PDK'ê dema ku camîa şewitandin çi derkete ortê Piştî wê mubaşer gelek meleyê bisilmana derketin fitwe dan gotin êzdî kafir in, çawa camîê dişewitîne, li her derê hewl dan yanî wisa bi eynî fikrêkî ku muteterif ew êzdiya şerekî êzdiya û bisilmana derx bixuliqîne yanî ew bike. Piştî ku em bêjin ew jî li vê derê bi saya rêveberiya xweser û xwînsariya rêveberiya xweser û sazî û dezgehên wê mesela asayîş gelekî bi tedbîr nêzîk bû, YBŞ bi tedbîr nêzîk bû. Ê ku pêşiya wê qetilkirinê û xwînrijandinê girtin cardin hereketa me bû yanî em bêjin em bêjin parastvanên Êzidxanê bûn rêveberiya xweser a Şengalê bû. Li vir dema hat pûçkirin piştî van hevdîtinên talî em bêjin yek ji ji hevdîtinên planên hevdîtinê Esasî yek jê ev şerê ku îro rû li wê derê rû dide. Îro şerê ku li Kerkûk rû dide wê dewleta Tirk sûd jê bigire. Yan jî jê feyde bigire û hewl bide ku bi hinek rêbaza xwe li wê derê ew bike. Pê ve girêdayî ye jî ne jê qutek ku îro aloziyên ku li Dêrezorê derdikeve ortê. Meselen ev hemû jî eynî xet didin meşandin em bêjin eynî ew tê eynî siyaset e bi hevdû ve girêdayî li wir jî. Hewldanên ku şerê Kurd û Ereba derxin. Li vir jî hewldanên şer û Kurd û Ereba û berî wê hewldanên li Şengalê jî şerê Êzdiya û Ereba derbixin ortê. Ev jê planê wê ne. Ji xwe bi vî şêwazî hewl bidin ku peymana nehê cotmehê jî pêk bînin. Vegera gel tedî di peymana nehê cotmehê digotin xelkê esîl pêwîst e milet veger Şengalê. Yek ji wan jî ew xelkê ku îro ew malbatên ê ku destê wan di xwîna Êzdiya de hebû hewl didin. Bi gelek rêbaza hewl didin ku peymana nehê cotmehê pêk bînin. Ev peyman dema hate îmzekirin jî em bêjin dewleta Tirk tê de pişte wê de hebû. Emrîka di pişt wê de hebû. Em bêjin Iraq û PDK tê de hebû. Goş piştgiriya wê gelek dewletên Xelîc û ê Sunna û ê dû ê din dikirin. Ev hemû jî di vê ewê de hebûn. Îro ê ku card jî hewl dide vê peymanê pêk bîne card jî ew e. Em jî dizanin ku heta ti carî peymana nehê cotmehê ji rojevê derneketî wê her di rojevê jî de bimîne. Lê li beramberî wê weke gelê Êzdî û civaka Êzdî jî me berê jî gotî peymanekî ji derveyî îrada gelê Êzdî wê neyê qebûlkirin. Gelê Êzdî êdî rê nade ji derveyî îrada wê karek were meşandin. Tiştek heger ê were meşandin wê bi îrade. Em ne li dijî wê ne. Her roj em guftogoya bi Iraqê re dikin. Derê me ji Iraqê re vekiriye. Derê me ji her kesî re ku diplomasiyekî rast veke. Meselen li beramberî PDK'ê bi rastî ji ber ku mebdeekî me heye em beramberî em PDK'ê re hevdîtina pêk nayînin. Ji ber PDK'ê heta roja îro qetilama ku li Şengalê rakirî rabûye Bi rastî jî em bêjin ne lêborînekî jî ji civaka Êzidî xwestiye û ne jî gav ji wê paş diavêtiye. Hîn bi kêleka dijmin li beramberî me şer dike. Rojane kîjan êrîş li ser me hebe destê PDK'ê mutleq tê de heye. Mesela Iraq jî baş dizane ser erdê kî heye. Kê şer kiriye, kê gel parastiye, kê ev civak hiştî û îradeke di ortê de heye kes nikare êdî çavê xwe ji wê îradê re bigire. Mesela kes nikare bêje wele tiştek li Şengalê de neqewimiye yan jî kesekî Şengal neparastiye yan jî em bêjin em me Şengalê baz nedaye, pêşmerge Şengalê baz nedaye, em xwedî li Şengalê derneketiye kes nikare van tiştê wisa bêje. Ji bo wê jî heger wê peymanek were îmzekirin, Wê berî her kesî kesên ku li vê derê ked dane, te'b dane, îrade bûne îrade peyman çêbibin. Wê îtîfaqî werin çêkirin. Ji derveyî wê ti îtîfaqî nayê qebûlkirin. Kî dixwaze bera îtîfaqiya çêbike? Îtîfaqiya em tê de nebin, îrada me tê de nebe, em tê de ne xwedî axaftin bin, em ne tê de ne xwedî biryar bin, ew ew îtîfaqî nayê qebûlkirin. Taban ew ê hewl bidin îtîfaqiya pêk bînin, em jî Li beramberî wan ew îtîfaqî ji bo pêk neyê em ê jî di nava tekoşînê de bin û em ê jî hewl bidin projeyên xweseriya demokratîk li Şengalê pêk bînin. Yanî hedefê me armancê me yê esasî ew e. Em weke gelê Êzdî weke jinên Êzdî ji bo ku em bigihên mafê xwe em bigihên heqê xwe ji bo Şengalekî azad û xweser Hemû pêkhate cihê xwe tê de bigirin. Şengalekî ji bo pêkvejiyanê be, şengalekî ku biratiya gelan tê de hebe, şengalekî ne tenê yek reng be, gelek reng be û her kes li gor çanda xwe, li gor baweriya xwe, li gor zimanê xwe, li gor rengê xwe cihê xwe tê de bigire. Tekoşîna me jî li ser wî esasî ye û ev tekoşînê heta talî berdewam bike.